Li her cihekê bên dembaş demê pêşkeşkirina bultana demjimêr şeş û mê bultanê bi çalakiyên ENKS dest pê bikin ku bi mebesta şirovekirina pêşveçûnan ji bo cemawerê Kurd Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê berdewame di lidarxistina zincîrek semînerên cemawerî de. Ev bûye çand roj in û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dest bi derxistina semînerên cemawerî li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Ew jî da ku li hev têgihiştina ku navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Niştimaniya Kurd hatine kirin ji bo cemawerê Kurd li Kurdistana Sûriyê şirove bike, nerînê wan ji nêzîk ve derbarê li hev têgihiştinê bizanbe. Herwiha li gorî ENKS ragihandiye mebest ji semînerên cemawerî şopandina rewşa cemawerê Kurd e ku piştî demeke dirêj semîner û civîn li gel cemawerê Kurd li ENKS nehatibûne kirin û di dema niha de jî têne encamdan. Her di çarçoveya semînarên Encûmena Niştimaniya Kurd de jî duh Encûmena Xwecihî ya Devera Tirbespiyê semînarek bi amadebûna Birêz Fêsal Yûsif, Endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li dar xist û tê de Fêsal Yûsif ronahî xiste ser dawîn pêşveçûnan li Rojavayê Kurdistanê. Yanî Kurdî daxuyaniyek derket heyva şeşa de got divê miletê Kurd yek be. Di çarçoveya çalakiyên Encûmenê Niştîmanî Kurd, Encûmenê Xocehî yê Devera Tirbespiyê civatek berfireh li darê xist. Fêsal Yûsef, endamê Serokatiya ENKS'ê, tê de behsa rewşa siyasî û diyaloga di navbîna ENKS'ê û partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurdî li Sûriye ku gihiştiye çi qûnaxê şirove kir. Her wiha Berêz Fêsal Yûsef Şirove kir pêwîstiya mayîna ENKS'ê di nava hemehengiya Sûrî de. Îma berjewendî miletê me yê Kurd li Sûriya û cîbicîkirina hiqûqê wî di destûr de û xebata wî her wextî Encûmena Niştimanî Kurdî berpêdaye yek helwesta Kurdî û ji bo wê jî bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd sê rêkeftin çêbûn di nav wan re jî Dihê rûniştinê ku çêdibûn carna çavdêriya wa bû. Aliyê dî xwe nedida ber. Heta biryara Kongreyê Netewî yê siya ew bû, heta di programê me yê siyasî de ye. Hino em karibin wê rêkeftina tarî ya dîrokê cîbicî bikin, piştî berdana girtiya, piştî rêdana karê siyasî, vekirina me kar bibe ev temam. Îro hinek ji wana bi kar hatine, mesela girtiya me ye. Em gihana nerînek siyasî hevbeş. Ew nerîna siyasî hevbeş aliyê wî Sûrî heye, aliyê wê ê muaredê re heye, mesela mafê miletê Kurd. Îro jî em ber pê didin qonaxa di dua ewa ku em ê li ser wê nerîna siyasî hevbeş ava kin, bingeha wê rêkeftina Dihokê ku em karibin bibine şirîkê rêvebirîkê ji heremê Kurdî re. Jina Kurd ku amade bû li wê komcivînê, hêvî û omîdên xwe di pêşerojê de ji ENKS'ê diyar kir. Her wiha hêvî kir ku ENKS'ê berdewam bê di van komcivîna de. Em îro gelekî kêfxweş bûn bi vê civîna hanekê. Ev bû demeke gelekî dirêj ku civînê weke wiha çênebûbûn. Bi rastî gelek pirsên me siyasî hebûn. Me dixwest bersiv jê werine danîn û bi rastî jî bersivê me hatine danîn û em dixwazin rola jina di encûmana kurdî de biçekî. Nivîskar û Serokê Encûmenê Xocehî li devera Terbespiyê Ebdulhekîm Ehmed tekez kir ku wê berdewam bin li ser kar û xebatê ta ku mafê gelê Kurd di Kurdistana Sûrî de bi dest bêxin. Bêguman em wek Xwecihîya Tirbespî ya Encûmena Niştimanî Kurdî îro me wek semînarekê çêkir li gorî biryara Encûmena Niştimanî rastî ev semînara me jî Mamosta Fêsal hat endamê desteya ya serokatiya Encûmenê hat birêve bir ser rewşa siyasî bi tevayî bû di Kurdistana Sûrî de. û her wiha di Sûrî bi tevayî de me guftûgo çêbû, pirs çêbûn, cemawerekî baş hat rastî mêvanê me gelek hatin pirsê xwe kirin, dilê xwe xistine cih de ser vê rewşa ku çêbûyî, ser tiştê ku dibe, ser rewşa siyasî bi tevayî di vê di vî welatî de û em hêvî ne ku em ê berdewam bin di va karê halo de. Ji bo ku miletê me dilê xwe xweş bike, ji bo ku miletê me zanibê çi dibe di Sûrî de û di Kurdistana Sûrî de. Piştî qonaxeke dûr û dirêj ji rawestandina çalakiyên ENKS'ê, diyar e ku biryara daxuyaniya rewşa siyasî pêwîst e ku layîngerên ENKS'ê zanibin. Ji ber wê jî ev civat û hemî hewldan têne bikaranîn. Berzan Hisên, Terbespiyê, ark. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser lidarxistina semînarên cemawerî ve ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurd ve ji ber xwe cem birêz Silêman Osman demê desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Mamoste Silêman dembaş. Ev biryara lidarxistina semînarên cemawerî ji bo cemawerê Anekesê û cemawerê Kurd jî plana wê çawa hate dariştin? Mebesta sereke ji lidarxistina van semînaran çi ye? Silav û rêz ji we û hemû temaşevanê we re. Gelek spas. Bi rastî ême wek encûman yanî piştî qonaxek dirêj ji rawestandina karên wilo eşkere yanî wek siminyara wek netewatê cemahîrî Hûn zanin di qonaxa çûyî de qedexe bû yanî karê lê digel wilo jî dê yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên bi ser wê vê karê xwe ranewestand, vegeriya çalakiyên ê bi rengekî sirrî yanî karê xwe di nav miletê xwe yanî meşand û karê xwe nesekinand. Îro derfet çêbûye di vê qonaxa ku îro hevpeyvîna kurdî kurdî çêdibe û karê me car di wek dibê derket wek dibê aliyê eşkere me dît nû pêwîst e em spasiya xelkê xwe bikin ev ê ê goman li dora encûmanê digel lawaziyake çêbû digel çavsoriyake çêbû. A duda ev xelkê me û miletê me bi rastî jî tiyê. Alo. Belê mamoste kerem ke. Belê kerem ke mamoste. Yanî bi rastî miletê me bêriya karê wilo kiribû me jî dê pêwîst e no em dilê wî cî xînin bê çi dibe bê çi rengî em karê xwe dikin ev hevpeyvîn û hîwarat û mufewedatê gedna me û PYD'ê çê dibin ino wan sûret xînin a duda rewşa Sûrî bi kurd derê em nerînê xwe wek encûman bikînin miletê xwe Car di têkiliyê xwe xurtir bikin bi kolana xwe re, bi miletê xwe re, bi şexsiyatê xwe yê wetenî re. Bi rastî ev semînyarê ke me çê kirin do wek nemûne du semînyar hebûn yanî cihê rehetiyê bû li cem miletê me û gelkî kêfa xwe anî û got me bêriya van kara kiribû. Ev kar wê berdewam bikin yanî him em ê li miletê xwe jî guhdarî bikin bê çi daxwazê wan e, çi êşê wan e. Her wiha em ê jî tiştê gel cem xwe em ê bigihînin wan û em çi dikin û çi rengî dişixulin û qonaxa bê çi li pêşiya me heye. Mamoste Silêman, ew di nav gotina xwe got ew tiştê ku li cem ENKS'ê bigihîne cemawerê xwe. Di vir de pirsyar ew e, nameyên sereke yê ENKS'ê ku di rêya lidarxistina van semînaran de bigihîne cemawerê Kurd çi ne? Yanî mebeste di vir de nameyên herî sereke yê ENKS'e û di heman demê de Helwêsta cemawerê Kurd ji van semînaran û bi taybetî ji danûstandin ê Kurdî-Kurdî û pêşveçûnên li Sûriyê çi ne û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî? Namê me yê sereke em dixwazin dengê xwe bigihînin miletê xwe ku îro yekrêziya Kurdî û yekhelwesta Kurdî ne bes daxwaza Kurda yê, Daxwaza dewletên ê xwedî bandor di Sûriyê de bi taybet dewletê Ewropî, Emerîka, hin dewletê Erebî piştgêr in ji van hîwarat û û hevpeyvînê ê ku di nav Kurda xwe bi xwe çê dibin ji bona ku Kurd bigihên helwestek yanî yek helwest ji bo yekrêziya miletê Kurd. A duda yanî em dixwazin ji miletê xwe re bêjin yanî qonaxa tê yanî miletê Kurd di heme yanî qonaxa di wê mafê me parastî bê. Îro yanî dewletê dinyê alem li me guhdarî dike. Hevpeyvînê me hîwaratê me ciyê seknî bû li cem dostê me, li cem heta kesê ê ke dilê wan ji Kurdan naxwaze baş yanî sekin li ser çêbû. A sisiya em dixwazin yanî heta mukewînatê ê ku bi mer dijîn çi ereb bin, çi xirstiyan bin, çi tirkanî bin yanî em bi ji wan re bêjin ino em tu cara wek vê yekîtiya me nedijî we yê. Em dibînin em wek xelkê Sûrî em hevdu dikaribin Sûriyek nuh ava bikin. Sûriyek wek hevî hebin, Sûriyek ji hemû pêkhatiyên Sûrî re be. Em bi vî rengî dixwazin dilê xwe çêxînin. A dinî asasî em ji milet re bêjin ev hevpeyvîn û hîwaratên me yanî piştgeriya wan î Kurdistanî ye îro Kurdistana Iraqê bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî piştgêr in ji van hîwaratê ku çê dibin li ser asta ku bi rastî jî wek dibê em bikên rêkeftina û ev rêkeftinana cîbicî bibin li ser erdê. A dinî gelekî girîng em dixwazin ji pêşmergê roj re bêjin wê çaxa ke rêkeftinek çê bibe di piştiya wê rêkeftinê de wê vegera pêşmergê roj li ser xaka welêt û ew jî karibin behra xwe bistînin ji berevandî di ber miletê xwe de û di ber Kurdistana Sûrî de. Mamoste Silêman te behsa vegera leşkerê roj kir. Cadeya Kurdî niha di dema niha de hemû jî çavê wan li derencamê danûstandinên ku navbera Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurd de ku çê bê çaverê derencame ne û pêngava herî sereke ango rêkeftina herî sereke derencam ew e ku vegera leşkerê roja Di vir de pêşniyarên xelkê yanî derbarê ew lihevtêgihiştina ku çêbûye siyasî, gotina xelkê ji we re çi bû? Çi pêşniyarê we hebûn gelo ew lihevtêgihiştin cihê nerxê rexnê bû li cem xelkê yan ne? Weke yanî berê jî em têkiliyê me bi miletê me re hebûn, me li dengê wan guhdarî dikir. Bi rastî yekrêziya Kurda û yekrêziya hemû hêzên kurdî yanî daxwaza sereke yê ji miletê me re bi hemê tebeqatê xwe, bi hemî şeraihê xwe yanî gişt dixwazin yekrêzî çê bibe. Lê bi vê carê dibêjin û nom yekrêzî kê dixwazin gel ser xaka wek bê welêt bi cî bi cî bibe. A duda yanî milet dibêje îro Layên eskerî yanî pêşmerge bin, qesedê bê, evana dibê arkê wan berevanî di ber vî miletî de di ber xaka wek bê vî welatî de bikin. Yanî dûrî navkokiyê siyasî bin. Yanî ev ê milet bin. Yanî bi rastî û a dinî sereke Xelkê yanî bav û birê van xortê pêşmerga ê ke ev bi sala wek dibê zarokê wan dûrî wan ketine û çûne yanî xwe bexş kirine ji bo di nav pêşmerga de berevaniyê di ber miletê xwe dibikin, dibê em dixwazin zariyê me bên li ser xaka welêt berevaniyê di ber deverê xwe dibikin. Baş e. Û ev yanî bi rastî ev wek dibê armanca me jî di van meselê wilo. Baş e, dixwazim pirsekê derbarê pêşveçûna danûstandinan bikim. Ji ber beriya demekê hate gotin ku di demeke nêzîk de ew gera duê, qonaxa duê ji danûstandinan wê dest pê bike. Dixwazim bizanibim di gera duê de dema ku dest pê bike, pirsyara we destpêkê de kengî wê dest pê bike, dema ku ew qonax dest pê bike ya danûstandinan, Mijara vegera leşkerê roj, cihê wê çi ye dua danûstandina te? Gera dudwê wê çi be li ser xalên rêkeftina Dihokê be. Xalên rêkeftina Dihokê sê xal bûn, lê vegera kurdî, Hereketa îdarî a sisiya şereketa leşkerî yanî ino bi çi awayî wê pêşmerge jî yanî bibin şirîkê YPG'ê bi, QSD'ê bi di berevaniyê di ber miletê xwe de. Ev yanî yanî wek dibê yanî tu karî bêjî erêbûnek Yanî pêşinde çêbûyî ino mesela vegera pêşmerga ev yanî leşkerê roj ev wek dibê tişkî misoker ê lê ev bi hacetî îca komîtên taybet çêbibin ji bona ku bi hevdûr biaxivin û li ser hemê yanî xalên vê mijarê yanî îtîfaq bibin. Ji bo ku sibe tu astengî tunebin, tu pirsgirêk çênebin ji ber mewdûê leşkerî gelekî hesas e. Yanî ev xal wê yanî qonaxa dida wê yek ji xalê sereke be. Te got ku erêkirin ji bo vegera leşkerê roj hatiye kirin. Erêkirineke destpêkî. Ew erêkirin ji aliyê kî ve hatiye kirin? Amerîka yan aliyê PYD'ê ve? Ji alî ji alî Amerîka û Qesedê her duya jî. Qonaxa du mamoste Silêman, demek jê re destnîşankirî heye ku dest pê bike? Kar li ser dibe û înşallah nêzîk wê ew jî yanî wê encam nijê derkevin. Kar dibe yanî bes hîn dest pê nekirî bes kar li ser dikin yanî. Baş e, di vê rewşa hestiyar e ku niha Rojavaya Kurdistanê tê re derbas dibe mamoste Silêman. Birçîbûn, nebûna avê, kehrebê, nan, kêmbûna ard yanî gelek kêşe û krîz li Rojavaya Kurdistanê hene. Weke Desteya Serokatiya Encûmena Şivaniya Kurd, Tu çi ji xelkê re dibijî ew xelkê ku çaverê ye der encamê danûstandinan e. Gotina we ji xelkê re çi ye? Gotina me ew e em jî şirîkê miletê xwe ne di vê birçîbûnê de em li ser xaka welêt dijîn. Ba ew bîn dikin em wî bayî bîn dikin. Tîn birçîbûn hebin em jî wek yanî yanî encûman û hemû pêkhatiyên wê em di nav miletê xwe de ne. Em dibêjin di vê qonaxa tê yanî ev zehmetiyên aborî ê ku miletê me tê re derbas dibe yanî îro heta îro hîn şeraket çênebûyî ji îdareyê jî tê xwestin ê ku îro hemû Tiştên aborî di dest wan de yî gerek bi kar narabin ji bo hebkî vê meselê sivik bikin heta ku em bigihên rêkeftinekê ev ji alîkî di. Ji alîkî din de em têkiliya bi civata navdewletî re dikin ji bo ku rêkê bibînin wê çawa alîkarî û musaedatê însanî derbasî deverê me jî bibin. Bi rastî jî Miletê me gelekî zehmetiyê dikişîne û em karin bêjin birçîbûnek yanî yanî heqîqî çêbûye di deverên kurdî de û her wiha di Sûriye bi tevayî de. Ev biryara yanî navdewletî a ku hat stendin nehiştin musaedatê însanî ji xeyrî di riya rejîmê re Duriya Babil Hewarê ji xeyrî wê nehiştin derbas bi rastî biryarek gelekî xerab bû û me rexne kir û me dengê xwe gihand wan dewleta jî çi Sîn be çi Rûsa be yanî ev karê ku rejîm dike yanî yanî ne yanî ev musaedatê însanî ê derbasî Cem wî dibin nagihên deverên din ê ku ne di bin seytara wî de ne. Gerek civata navdewletî îat nezer di biryara xwe de bike derbas yanî wek divê bihêlin musaedatê însanî derbasî deverên kurdî jî bibin. Her wiha deverên ê ku di bin Seytara muaredê de ne jî ji ber ev miletê Sûrî ne û birçîbûn yanî naferiqînin nabêne. Rejîm û muaredê û miletê Sûrî bi temamî wek dibe rastî birçîbûnekê û rastî zehmetînî aborî dibe. Bi rastî ke ev wede wilo berdewam bike yanî wek bi erebî dibêjin yonzer bi karîse însanî ye. Em hêvî ne ku em karibin bi encam na derkevin di van yanî bangewaziyê xwe yê ke em ji civata navdewletî re û ji Amerîka re û Ewropiya re Yanî tewcîh dikin no bêvînê karibin yanî çarakê ji me re bikin ji ber miletê me bi rastî gelek zehmet ya û çîka dibîn. Gelek spas ji bo birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tê li gel min bûyî. Ez ê birê xwe bidime bajarê Efrînê. Tevî rêgirî û astengiyan derbiderên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên li kampên Şehbayê li derdora Helebê dimînin di vegera ser mal û milkên xwe de berdewam in. Ji dereke taybet nexwestina bi wî werê eşkerekirin ji erkê re de zanîn ku ji beriya çend rojan ve hejmarek ji malbatên Kurd ji Şehbayê vegiriyane Efrînê. Heman ji derê tekez kir ku malbatên vegeriyane ji jiyana kampan bêzar bûne lawma biryara vegerê dan. Ji dema şerê Efrînê beriya du salan ve ku dest pê kiriye û derdora 300,000 Kurdên Efrînê berê xwe dane Helebê û kampên Şehbayê. Ta niha di rewşeke xirab de dijîn û her dem daxwaza wan ew e ku bi garantî vegerine ser mal û milkên xwe. Aliyê xwe ve jî rêxistineke mafê mirovan bang bangek arasteyî derbiderên Efrînê li Şehbayê kir. Rêxistina mafê mirovan di raporteke xwe de doh ragihand ku herdem banga wan ew bû. ku divê derbiderên Kurd yên li Şehbayê vegerine Efrînê de ku pîlana guhertina demografiya Efrînê were pûçkirin û têkbirin. Heman rêxistinê tekez kir ku tevî hejmarek ji malbat di vê dema dawî de vegeriyane bajar û gundên xwe lê dîsan dubare banga xwe nû dikin ku divê derbiderên Kurd vegerine Efrînê de ku proseya guhertina demografiya herêmê neçê serî û bi ser nekeve. Ji bo ronahîxistineke bêhter li ser pêşveçûnên bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê di ber xwe dime cem Birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Ebdurehman Dembaş ez ê ji proseya vekişana grûpên çekdar ji navendên bajarên Efrînê, nehiyên Efrînê dest pê bikim. Gelo çi guhartin çêbû Di hevkêşê de heta ku ev biryar ji aliyê opozisyona Sûriyê ve hate dan hikûmeta demkî bêguman heta ku biryar da wan grûpên çekdar ji nava bajaran derxê weke ku li gorî biryarê û tê ragihandin mal û milkên xelkê ku bûbûne bingehên leşkerî bûbûne mal û milkên wan grûpên çekdarî malbatê wan wê vegerine bo xelkê xwe yê resen. Ti bi xêr û silamet bê, hûn gî bi xêr û silamet bin. Gelek spas. Xwedê sax bê. Min got hûn zanin rewşa Sûriyê û taybet jî rewşa Kurdistana Sûriyê hemî gî di bin kontrola hêzên navdewletî de ye. Zanê Amerîka ye, Rûsya ye û hêzên herêmî Êran û Tirkiyê ew jî bandorê xwe li ser dikin. Bi rastî ev hemî rewş astengiya Sûriyegî bi destê hêzên navdewletî de ye. Belê. Amerîka û Rûsya bêtir ev rewş bin dest kirine de gul min a. Ji ber vê ev biryarek navdewletî ye. Biryarek navdewletî di lîstak demkî de ê tenfîz bibe û ê were serî. Yek ji wan a ev kontrolkirina Efrînê û dû re jî Serê Kaniyê dagirkirina Tirkiyê ji vê deverên Kurdistana Sûriyê çi Efrîn dibe, çi Serê Kaniyê dibe, çi Girê Spî dibe û hin belkî tiştin din jî hebin. Em nizanin biryarê navdewletî xumxumsa ye lê belê em ha jî hene. Belkî ew jî mixabin yanî me tirsî li ser û derna heye. Lê rastî dem hatiye gor biryarê nav dewletî û şandin ji opozisyonê re tevî ji îtîlafê re civîna xwe li dar xistin çêkirin. Tê de biryar standin tê de vekişîna grûpên çekdar ji Efrînê û Serê Kaniyê û dûv re jî ji Girê Spî. Ev biryar, ev biryar hate meydanê ne ji vala bûn. Erê, belê, belê Emrîka û Rûsya zanin çi dikin, lê di rewşê qerebalix de tişt ne tê xuyan. Lê ev biryar hat standin, grûpên çekdar ji Efrînê, ji navenda Efrînê kişiyan, belkî çar grûpên çekdar hene, te gulmina, li navenda Efrînê Yewaş waş vedikişin û bi rastî jî me zanî yanî di mehê hefta û şênda de me gotin ê guhartinên cewherî di rewşa Efrîn û di Kurdistana Sûriyê de teva çêbû. Vê ca ew li girê li li Serê Kaniyê jî çêbû, ew li Girê Spî jî çêbû. Em hêvî ne ev berdewam bike belkî heta berê payîzê berê payîzê Înşaellah grûpê çekdar gîj Efrînê vekişin, tebatîk dikeve nav milet, tebatîk dikeve seren serî Kurdistana Sûriyê, dîv re alemê vegere kesit penaber li Şehbayê bibin, li Mamoste ku derê Mamoste dibin. Ebdurehman berî ku derbasî vegera derbideran bê. Te got heta payîzê xe tevaya çekdaran wê ji tevaya Efrînê vekişê. Niha biryara hatî standin ji nava nahiyên Efrînê vekişê. Yanî yê di Efrînê de bimîne bes wê di ji bajara vekişin. Yanî li gorî nerîna te ango ku dibêje ji li payîzê pê dê ji tevaya Efrînê vekişin îdî tu grûpekî çekdar li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî namîne? Belê. Ev zanyarî li ba me hene dizane ew tevî biryarek navdewletî ez disa dibêje. Înşallah ji Efrînê jî vekişin, ji navçeya jî vekişin, ji gunda jî hemî vekişin ê herin deverê çekdar lê dibin. Yanî beragahin, beragahên leşkerî ne çi ne ê herin li dera bimînin. Lê belê ê temam rewş aram bibê. Be min got jî, min ez dibêjim jî yanî gor tiştê ji me re hatî gotin, gor hêzên navdewletî tekez kirine, dibêjin, dibêjin, ew dibêjin sê dever esasî ji Kurdistana Sûriyê hene. Dibêjin Cezîre, Kobanî, Efrîn e. Ev, ev yanî. Ebeden li ser dengkirin nabe. Lê Efrîn jî Efrîn jî hat dagirkirin ji aliyê Tirkiyê de, Serê Kaniyê, dû re Girê Spî, metirsî li ser Kobanê û Bazînê jî heye, yanî Eyn Îsa û heta Derbasiyê û heta Tel Temrê jî heye. Lê bi rastî belkî ev gava ev gavana leşkerî ji nişka ve hat ewkirin. Ê bikişin jî, ê vekişin herin tîkî din, belkî ew rawest bibe, ew bibe halek seknî ji hewldanên Tirkiyê û dagirkerên wê ji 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 werin ser Kobanê û ser dera. Baş e. Payîzê Baş e mamoste Abdurehman. Di vir de eger ku çekdar vekişin li gorî ku tu bêjê niha berî ku ez behsa rêveberiya ku Efrînê wê bi çi rengî bê eger çekdar vekişin? Di dema niha de ew Kurdên Efrînê yên derbider lê kampên Şehbayê wan e kê pêwîst e çi ji wan re were kirin ango çi were pêşkêşkirin heta vegerine ser zêdên xwe ji ber gelek astengî hene li pêşiya wan heta ku vegerine ser zêdên xwe li ser tevaya aliyan çi erk e heta ku rê ji wan re were vekirin? Gelo rê ji wan re were vekirin ku vegerine ser malên xwe bi asanî? Çi ji aliyê grûpan ve be, çi ji aliyê ew kesên ku destê wan li ser wan kampên Şehba wan e. Belê ew biryarek heye, gerek çiqas penaber hebin, her kes vegere cihê xwe û deverê xwe. Çi ereb dibin, çi kurmanc dibin. Yanê miletê kurd hîro ê me, xema me bêtir miletê kurd e, miletê me ye. Û rewşa Efrîn jî awarte ye zêdetir yanê. Bi rastî em dibêjin çiqas penaber hene, Ê vegerin û gor biryarek nav dewletê tişt bi dest me de tune bes em dişopînin. Em wê tiştî dişopînin û em digihînin alemê. Belê. Vegerin cihê xwe, vegerin warê xwe û ev ev gava duwem tê. Ev gava duwem tê. A vegerin cihê xwe û derê xwe, dûra ew rêxistinên mirovî çêdibin, rêxistinên ê alîkariya dikane bi milet re bikin, ew ê jî têkevin. Înşaellah deverê Kurdistana Sûriyê û bi taybet jî Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî jî Ê aram bibe ê tabatî têkeviyê û di rojên pêş de ê xuya bibe. Baş e mamoste Abdurehman ez ê derbasî aliyekî din bim. Te got ku tevaya çekdaran wê vekişê. Gelo rêveberiya Efrînê wî wextî wê radestî kê were kirin? Kê rêveberiya Efrînê bike? Rast e wê radestî xelkê wê were kirin ku rêveberiyên xwe cihê durist bikin û rêveberiya bajar bikin yan jî rêveberî wê ji aliyê her ji aliyê grûpên çekdar ve be yan nûnerên wan ve her aliyekî. Daxwaz ku rêveberiya Efrîn vegerê miletê xwe, miletê xwe yê resen, miletê Kurd li gund bina. Ê Girê Spî wena ye, a Serê Kanê wena ye û encûmanên çêbibin, mecalêsên çêbibin, Xocehî ew ê rêveberiya milet bikin, asayîş û şerta ew şertê ji xwedî erd wê êvrê ve bibin Efrînê û Serêkanî û Girê Spî heta rewşa tê rewşa tê çareserîk ji rewşa Sûriyê re jî were kirin ê ji rewşa Kurdistana Sûriyê jî were kirin. Efrîn jî bi taybet û Serêkanî û Girê Spî. Rêveberiya a pêşeroj di Efrînê de gor daxwazî. Daxwazê nav dewletî û biryarê wan e û gir daxwazê em dikin gereke ji miletê Efrîn bê û hem polîs jî û hem her tişt jî ji miletê Efrîn bê. Baş e Tirkiye wê bi vê projeya ku tu dibêjê ya ku radestî xelkê Efrînê were kirin wê razî bibe? Belê çimkî ev livik nav dewletî ye. Ew Tirkiye û Îran û vê dewletê di herêmî par mexferin li pêş in. Mexferin ji ji Emrîka re ne, mexferin ji ji Îra ji ji Rûsya re ne. Yanî bi rastî çi bi hêzên nav dewletî ev çareser dikin tevî ev mexfer ji endamê xwe hene. Çi DAIŞ dibe, çi grûpê çekdar dibin, çi pkk dibe, çi der dibe ev grûpê mexferê Tirkiyê ne û Îranê ne te gulmina. Di di rewşê qerebalix de, di rewşê werê de, rewşê tebatî û milet înşallah pêgnê sewkîkî, sewkîkî filaz û vehesinê tê de vehesibin, te gulmina di wê heta wê wextê de ev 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 ê rewş qiyade bikin. Di wê wextê de rewş tê guhartin. Yanî Tirkî ê razî bibe, Tirkî û Îran jî razî bibe. Yanî muteleqîne ji ji awamêrê Emrîka re, muteleqîne ji awamêrê bes çi jê çê çê dibe? Fishakê didin Tirkiyê bi turaniyê xwe, bi tiştê xwe, yanî bi zehmetî bi ser miletê me de tê. Kê digot ê ji gropê çekdar ji Efrînê derkevin? Kê digot ê ji Serê Kaniyê derkevin? Kê digot ê ji Girê Spî derkevin? Mixabin, biryare navdewletî wê tiştî vî çareser dike û înşaellah jî pêşeroj a ji Kurdistana Sûriyê gelkî baş e. Em li omidiyê bin û em li hêvê bin înşallah gelkî baş ez ne ez ne omidiya çê dikim û der dikim wilo dimeşê. Masalihê Emrîka, berjewendiyê Emrîka û Rûsya wilo dixwazin. Wilo dixwazin ê me jî rastê tê. Gelek spas ji bo birêz Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û tu li gel min bûyî gelek spas. Rewşa xizmetguzariyê û dabînkirina pêdiviyên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê berdewam di xirabî û zehmetiyê de ye. Heta weke îro jî tu çareseriyek ji bo hebûna van krîzan nehatiye dîtin. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ji dema ku werzê germê hatiye û av hatiye birîn, bi tenê rojekê di heftiyekê de av bo dema çend demjimêrekê bo taxeke bajarê Hesekê tê berdan. Her wiha li bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê rewşa elketrîkê gelek xirab e û tevî banga xelkê û dilgiraniya wan ji xirabiya elketrîkê re Rêveberiya PYD'ê guh nade êş û azarên xelkê. Li bajarê Kobanê jî kêşe û krîzên gelek hene. Krîza kêmbûn û nemana sûtemeniyê peyda bûye. Xelkê bajar û gundewarê wê bi rojane li ser sirê dimînin da ku bikaribin pêwîstiyên xwe ji sûtemeniyê dabîn bikin. Ji alî xwe ve jî gelek şirovekar dibêjin ku dirustbûna van krîzan hevdemê danûstandinê nêzîkbûna kurdî-kurdî. Mebest jê dirustkirina astengiyane li pêşiya birêve çûna danûstandinan û nehiştina baweriyê li cem xelkê bi derencamên danûstandinan. Niha jî zebere xwe dime cem nûçegihanê Arkê ji bajarê Girkêlegê Berzan Hisên. Kak Berzan dembaş rewş bi giştî roj bi roj xirab dibe. Niha pêwîstiyên jiyanê, pêwîstiyên jiyana rojane bêguman çi ji xwarinê bê, çi ji kelûpelan bê, herwiha kehrebe, av. Lê Girkêlegê bi çi rengî ye? Bajarê Girkêlegê di çi rewşekê re derbas dibe? Keknar roj baş serçava. Sebaretî pirsa te di Girkêlegê de bi rastî ev demeke dikarê bêjê ev zêdeyî du sê roja ye eletrîk bi rastî jî bi temamî tê baş tê. Beriya vê demê bi du saet bi sê saeta bû, du saeta dihat jê û pê de em em cim xwe em dibêjin embêr, embêr dihatine dihan belavkirin di girkê legê de. Helbet di gundewarê wênakê ew embêr wê tê de nînin yanî. Lê di girkê legê de dikarê bêje ev sê roj e elektrîka wê baş e, ew jî ji encama ku yek ji wan em dibêjin enefetê kehrebê ku hatiye çaksazkirin. Boy vê tiştê jî bi rastî kehrebe ev demeke baş e. Baş e, nan û kelûpelên xwarinê kak Berzan? Nan jî, nan bi rastî jî heye ne ku nîne, bes welakin nan bi rastî jî gelekî rewşa hînakê xirab e. Rengê wînakê reş tê, hinekî tê şewitandin jî, ew jî ji encama ku em erebî dibêjinê de nanê wênakê gelekî seyî e. Ardiyê wênakê pêr nayê, ji devera Helebê wana tê, ardê kevn e, di sewameyê kevn de na, xweya tune herêmên kurdî û ji ber vê tiştê jî rastî ne gelekî baş e. Çawa te got erd ji Helebê tê. Yanî ma parêzgeha Hesekê ew bi xwe jêder e genim û ard e ji bo Sûriyê. Yanî erd li navçeyên kurdî nayê hazirkirin? Belê. Belê kak Zinar, wekû zanyariyan yanî û hemî kes pê zanê jî ku sal bi sal desthilata Sûrî yan rejêma Sûrî ku genim diveguhêzê dibê ku parêzgehê xwe yê ku di îro di bin desthilata wînakê de dizet dibê Tertûsê û di wê derê de li Ladiqiyê li Tertûsê difiroşê dewletên yê ku yê hewîrdorê wê ne yanî bes genimê ku li cem me genimê ku li cem me Ez karim bêjim yê ku bar nemaya, sal bi sal tê firoştin wan derê dîre û îsal jî va ku karûbara wê na tê kirin, yê ku tewam hate ku hatiye belavkirin, careke dî desthilata Sûrî dest deyne ser wê veguhêzê wan herêmê dî. Ew jî yanî tê wateya ku di vê derê de bi rastî Genimê ku yê spî yê ku salane ku di parêzgeha me yan deverên kurdî ku tê de behremend e yan ku tê de wesfê xwe dibedê, bi rastî ku îro ne di kontrola xelkê wê nade ye yan di xizmeta wê nade ye û ew jî dibe pirsgirêkeke mezin. Ku desthilat ku ro sal bi sal ku destê xwe teyne li ser wan sewama'a yanî yan li ser wî genimî ku difiroşê. Belê. Baş e, dixwazim te behsa rewşa bajarê Qamişlo û Hesekê bikê. Bi taybetî bajarê Hesekê ku ava demeke dirêj e ji dema ku havînê dest pê kiriye, werzê germê hatiye û av li ser bajarê Hesekê hatiye birîn. Heftiyane rojekê bo çend demjimêrekê ji bo taxekê tê berdan. Rewş li wê dirê bi çi rengê li her du bajaran? Li Hesekê kak Zinar, li Hesekê bi rastî jî li wê derê em em dikarin bêjin ku li wê derê bo mentiqeke menkûb ya ku bi erebî dibêjin mefrûd e ku rêxistinên cîhanî yê mirovî hemû jî peya bin tê de ku alîkariyê pê re bikin nexasim di di tabînkirina matorên imbêra de bê yanî ew ew yê ku dizayînên elektrîkê yan ku karibin tabînkirina Qûtên xelkê ku bikê wekû nan û hemî tiştî yanî nan di wê derê de peyda nabe mixabin. Repanên li wê derê gihiştiye hezar leyreyê sûrî. Hezar leyreyê sûrî 11 nan tê de ne, ew 11 nan jî nayne xwarin yanî. Boyî vê tiştê bi rastî jî pirsgirêkeke gelekî mezin e ku xelkên Hesekê ku tê re derbas dibe. Ava wa ye ku derbas nabe li wê derê em dibêjin seda elok. Belê. Seda Elok ew jî ji encama ku rêxistinên tundrew yê ku girêdayî bi Tirka ve ku di wê derê de ne dest danîne ser yan ku hêzên Tirkî jî ku nêzîkî wê derê bûne li av li ser xelkê girtine helbet ku av tê girtin elektrîk jî namênê û av ji wê nemêne ser xelkê de. Yanî gorî zanyariyên ku destê me de bermîla avê di Hesekê de gihiştiye 3000 leyreyên Sûrî. Qalibê bûzê, qalibê bûzê ji ber ku ew ji encama ku elektrîk nîne, ji ber ji encama ku av nîne, qalibê bûzê gihiştiye li wê derê 1800 leyreyê Sûrî. Helbet vêca ew jî dê pirsgirêkeke mezin û barekî giran li ser milê xelkê. Sebaretî cila û pirsa te ya dewam, girêdayiya kak Nar ew nav girêdayiya bi dolar ve yanî. Belê. Yanî îro nerxê dolar di sûka Girkê Legê, di Girkê Legê û Qamişlo û Hesekê û Terbespiyê û Dêrikê de bi 1045 lêreyê Sûrî dihate firoştin û 1055 lêreyê Sûrî dihate kirîn. Belê. Rast e hatiye peyakirin ne wek heye ku bi sê hezara yan 2700 wereqê yan bêhtir e lê ew jî dibe pirsgirêkeke mezin li cem xelkên Rojavayê Kurdistanê. Yanî bazirganiyên ku di hundirwê bazirgana de yanî yanî di sûkê merkezî de yê ku devera de wekû Girkê Legê yan li Hesekê yan ku li Qamişlo yan Dêrikê yan van devera mixabin ew cil û berg yan pêdiviyên rojane yê xelkê weke çar, rûn, zeyt, şekir van tiştê halo bi rastî hê li ser wî nerxên bilind yê ku kirîna bazirganî wê didine xelkê. Helbet vêca dibê barekê mezin li ser milê alemê Baş e yanî bi rastî kak jî. Berzan gelek xelk gazin de ev xalata amaje pê kirî ku dema dolar kêm jî dibe nirx weke xwe dimên lê ku dolar zêde dibe Di dema xwe de, di saniya xwe de bi dolar hesab dikin û difiroşin xelkê. Ji ber çi di vir de dema ku dolar erzan jî dibe, nerx jî erzan nabe. Nerxê kelûpelan, xwarin, hemû corê pêwîstiyên jiyanê yanî. Ji ber çi di vir de kesek niye çavdêriya wa bike ku wa kontrol bike li gorî nerxê bazarê, li gorî nerxê dolar madam difiroşin ku werê xwarê jî li gorî wî nerxî bifiroşin. Belê kak Zinar, pirsa te gelekî hêja bû. Ew na jî tê ji encama ku çavdêrên temwînê li cem e, yê ku bizenin ku bihayê cilûberga yan pêtiviyên jiyanê yê rojane yê xelkê ku dibine di bin çavdêriya wa de ye. Yanî dema ku ew werin, ewa ku em dibêjin muhasebe were kirin. Û çima va îro dolar biha bûa, te dolar kiriye, te dolar biha arzan bûa, çima tu wilo naxroşî ew kes, ew komîteyên çavdêriyê ku peya bibine bazirganiya, mixabin wê dewra xwe yan wê rola xwe naleyzin ku ta ku karibin bandorekê çêbikin li ser li ser bazirganiya û ku milet jî hinekî bikevine di rehetîkê de yanî helbet Dema ku çavdêr nebin, muhasebe nebe, di vê derê de vêca bazirganiyên yê yê bajara wê li ser kêfa xwe wê bifiroşin û mixabin yanî yanî ew ew yanî ez çi bijime te yanî ew kesê ku werin bi demîr û bi wîjdan rajnevî barî arîkar bin bi feqîra ra mixabin yanî kêm bûne yanî û nexasim vêje ku ceme hemî tişt bû Baş e wekû şirketê bazirganî yanî ticarî yanî. Kak Berzan, dawîn pirs zê arasteyî te bikim. Di vê rewşa xiraba ku niha de heye li Rojavayê Kurdistanê. Kar e, xelk hemû ne fermanber e, hemû xelk ne muwezef e. Kar bi dest xelkê dikeve, dema ku diçine kar jî ku amil adî em bêjin dişuxulin, yê bi destê xwe dişuxulin, karê dest dikin. Roja wa bi çiqasî ye gelo têra mesrefa xwarina wa dike ya wa û zarokê wa malbata wa? Kak Zinar, bê goman wê têra wê serfa wana neke. Yanî ev ev şek di vê nakê de tune ye. Yanî ez tekez dikim ku roja karkerên ku derkevne, em dibêjin el amil el adî, ew karkerên ku derdikevne sûkê kolanê dikin yan ku karê sebê dikin yan ku tiştek dît bikin, roja wana ku dema 7000 leyreyê Sûrî bê, bawer bibe ew vegerê mala xwe. Dema ku şebeşekî bikirê heqê yanî bi buhayê yan nirxê wî şebeşî 5000 leyreyê Sûrî ye. Yanî wê çi bikê zarokê xwe re, wê çi cila bikirê, wê çi zarokê xwe derman bikê, wê çi nan bikirê, wê çi pêwîstiyê xwe yê rojane wê pêk bênê. Yanî helbet tev naderkeve. Heda ku vêje ku dema ku şixul hebe yanî ew kar jî kêm bûye yanî ew jî nexasim vêje ku çend biryarên derketine yanî Mesele te yanî avakirina ya pênesaziyê di bajara de anîne li ser divê hinekî bi hinekî bi meşrût were yanî di bin merc nadebê heta ku karibin ava bikin. Dema ku avakirin kêm dibe helbet wê kar jî wê kêm bibe. Dikarê bêje zêdeyî 35% 35% xelkên Rojavayê Kurdistanê bêhtir îtîmadê wana ke li ser karê wayê rojane ya. Bê goman kes ne wa hene ji derve ne yek in li Herêma Kurdistanê bin yan kesên ku ji derve bin ku alîkariyê bi wana kêre bikin bi mehane yan yan 200 dolarî 300 dolarî heke 100 dolarî rêkin ji malbatê xwe re zêdetirî bide bi rastî jî di astenga gelekî mezin re derbas dibin ji ber ku bêhtirê alemê ne muwezif in li cem îdara zatî yan ne muwezif in li cem desthilata Sûrî û em hezanin ku bîn û Rimêlan cem me de ye Qamişlo û hê ew çarçoveya emniya Qamişlo hê hazir a ji ber vê tiştî jî yanî ne hemî kes muwezif a ku karibin mûçeyê xwe Ew ê muwezef jî bê kak Berzan ew ê muwezef jî bê yanî meaşî çiqas e karê jiyana xwe birêve bibê ye li gorî meaşê xwe? Muwezifê ku li cem îdarê bê îro dikare bêjê baş meqbûl e. Yanî baş meqbûl e ji ber ku zêdeyî 200 heta 250 hinek hene heta 300 hezarî jî leyreyê Sûrî distênin yanî. Beynema yê ku li cem desthilata Sûrî yê li cem rejîmê em ê bêjin wekû nimûne di cem me de Dirmêlan li cem me de ye yanî mûçeyê wayê mehane ne ser 125 hezar leyreyê Sûrî re ye. Ev kesê hene wê çi bidê buhayê elektrîkê, wê çi bidê nan, wê çi bidê derman, wê çi bidê gaz, wê çi bidê yanî pêdiviyê xwe yê rojane ku pê re derbas bibe û nexasim vêje ku heger ku nexweşîkek giran bi ser de were bi rastî jî wê bikeve astengine gelekî mezin de û pîlan wê li pêşiya wî nake werin danîn yanî yanî îro di îro de rewşa Rojavayê Kurdistanê sebaretê mûçe û tu werê tu werê muqarena wê nake bikê bi dayîn bi hatin û çûnê rastî jî malbatên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke gelekî nexweş re derbas dibin û hêjaya ku rêxistinin navdewletî ku derbas bibin vê derê bi bêhtirî bi bêhtirî. Bo vê tiştê em bangewaziyê rêxistina xêrxwaziya Barzanî dikin ku ew jî karibê bêhtir bi ceddiyet bisekinê li ser vêna ji ber ku beriya nihakê jî destpêşxeriyê wê hebûn alîkarî bi welatiya re dikir ji avê, ji mazotê, ji nan, ji ard û ji hemî tiştî jî bi rastî jî baş alîkarî kir. Bo vê tiştê li ser vê malperê Adîse bang didim hêjaya ku rêxistina xêrxwaziya Barzanî ku caridî derbasî Rojavayê Kurdistanê bê û bi rengekî wek hevî ku karibê nav milet meyzênê û alîkariyê bê. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Barzan Hisên ku tu ji bajarê Girkêlgê min re bûyî. Temaşevanê hêja bi em gihiştine dawiya bultenê, di dawî de jî her şad û bextewar bin.